Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê êvara Badînan. Xoştiviyên berêz mêvanê xeleka evrûkeyê bernamê êvara Badînan mamostayê zor hêja mamosta Cîhad Hesen Bêsivkî rêveberê Ewqafa Dihokê. Babetê me yê dê girêdayî bîtin em bêjîn ser ewqafê ve tebîî çunku ev e ewqaf e. Em ê zanîn ka Destpêkê ewqaf karê wê çi ye wekû em bêjin rêkxistina mizgeft û mamostayê ayînî û heta dîma. Em ê bêjîn mizgeft çi tiştek e? Çi ye di nava civakî de? Mizgeft bo çi hatiye çêkirin? Bo çî li mizgefta wextekî û dibîtin heta vê gavê jiya berdewam bîtin ew hizre. Xelkek ji mizgeftê direvît. Axir bo çi hatiye çêkirin? Ku xelkek qesta wê lê biket, mesrefek lê hatiye kirin. Mala Xwedê ye. Bo çî gelek mirov lê direvin? Kê we kiriye ku lê birevin? Heger me zanî filanî yê we kirî, me çi pê rebûn be kiriye beramber wî kesî, ew ê ku we kirî xelk li mizgeftê birevît. Paşan diheyne babetê rêkxistina xutbê, rêkxistina bangê, em bêjîn her pênc banga ka dê çawa bangê de dan. Bîtin gelekê ji hewe dilgiran bin sebaret wî cîranê hewe ew mizgefta li dev hewe ewa bang det. Dengê wî gelekê nexweş e. Bangê Xwedê ye durist e ser ser û ser çava. Bes dengê wî miroviyê nexweş e. Em dê rî bi rî bêjin ey ku di wextê bang det bo te nexweş bît. Tu hez dikey êk bang det dilnermiyek di sîngê mirovî de çêbîtin. Em dê paşan behsê hindê jî keyn ser çi biryar, ser çi binema rojê behiyê, rojên taziyê bîne dû. Baş e roja sêyê xelk biçîte kîrê, Dergehê mala kê biqutît, herê dîvçûnek kiriye sebaret vê qeyrana vê gavê axir nîveka xelkî roja sêyê dizanin. Mala kê vala ket, mesrefî li kê biket, ji bilî xema geştiye wî ku em ê dibêjin roja tazî axir tazî bi çi çêdibît, mirovek emrê Xwedê diket. Hijmareka diya pisyarên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftigûkirin, hînên hêja jî çên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyên me bikin. Sebaret babetî her pirsiyare hewe bî digehî te mamostayî. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evro bû êvara badînan. Zor spas gelek sax. Sax bî. Her hêriş bû li destpêkê. Bele rama. Xwedê mi'în bît. İnşallah harîkar bît. Sêda me divêtin em ji cenabê te bizanîn. Em hemî zanîn mizgeft cihê îbadet yanî me divêt em pitir berfirehî bizanîn ka mizgeft bo çi ye, cihê çi ye, xelk dê çawa mifayî ji mizgeftê wergirî. Belê. Bismillah, elhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men walah ve ba'd. Silavet Xwedê li ser te bin û hemî bînerên televizyona Bahdînan bin. Zor zor spas. Ji dil spasiya cenabê we dikin ku we derfet da me ku ev rûke em jî çend ronkirneka deyne ser vî babetê girêdayî şolê me ve. Ev şolê me kî di şolê xelkê xirê ye û mafê xelkekî ye ku wek tiştekê dînî ye. Dua ji Xwedê Teala dikeyn bibîte cihê mufayî, efrîniştina me, her kesê gul me bîtin. Ewil me bi xwe biket, paşî bi wan jî. İnşallah. Mamostayê ezîz, ya diyar e her mirovekê hat bîtin ser rî erdî Rebbil Alemîn bo dînekê firê kirî da eleqa dayî Xwedê xweş bibîtin. Di dinya xwe bigehît. Ji wana jî me dor îbadeyê teyn. Mesela egen bên sehkeyne Benî Îsraîliya û berê xedeyne berî wê heta Adem aleyhîsselam herêkî hindek cih hebûyne ku cihê îbadetî bûn. Ji hebûna cihek mal da yanî bi xwe îbadet tê da dikir. Hebûyne piştîngî mesela em bêjîn ev e kenîse ne. Hebûyne ev e mizgeft ku Pêxemberê me silavet Xwedê li ser bin ku demê mizgeft ava kirî ku yekemîn karê tî bû demê hatiyet Medînê de mişa bû. Berî hingî jî mizgefta mesela Mescid el Heram bû. Berî wê jî Mescid el Eqsa. Ev hemî hebûyne ku mizgeft ku mala Rebbil Alemîn ye. Piştî hingî dibîte mala mirova xireka jî. Ve ennel mesacide lillah fela ted'u ma'allahi ehad. Yani ev mizgefta milkê Rebbil Alemînî ne. Û milkê hemî mirovan e jî. Bo çi milkê mirovan e? Yani keseke Eb mala xwe bizanî ferq e yanî tu biçe mala êkê dî birîna xwe rê dide hest bi şermê key. Zor can. Bes Xwedê dibêjit mala min e bes gel hindê jî mala hemî mirova ye. Cihê ders û dirûsa ye. Tewîza dînî we'z û mewîza û nesîhet û îrşad hemî tu wê rê ve tête gotin. Ev e îrşadatê dînê mirovî. Zor can. Zayîden raheteka nefsî ye. Însanek heke divê tu ji xema dinyayê dîr kevît û ji nexweşiyê dinyayê. Û ji keabê dê çî te di mizgeftê ve xwe hêl te li gel Xwedê. Ku ciheke nabeyna wî Xwedê Teala tê te girêdan wextê pê xwe tavê te di vê mizgeftê ve çiko dê bi şert û şerot çî te tê ve. Lewma mizgeft ne bes mizgeft bere Xwedê kabirake heta kenîsekê. Zor. Dê xeletiyekê ket wextê divê li xwe bizivirî dubare neket dê qesta kenîsê ket. Yan her cihekê diyê îbadetê. Fe bisilman jî bi heman şêwe. Yanî ne îlle tu wextê de wextê mala li wêrê. Mesela min xeletiye kir. Ez dê çime wê dirkê. Dê destê xwe bilind kem eva maleke kes tê de nîne. Kes min nabînît ku ez ji ber êkî we dikem û dê destê xwe bilind kem. Fe raheteka nefsî ye. Ez gelek cara dibêjim ka çawa miletê me pê tivî mesela hedîqa ye, tişte tê ve cewê xwe bedil ket, rahetekê jî werbigirît, nefsîyen boyî xweş bibît. Wisa miletê me pê tivî mizgeftan e jî. Û bi çî te tê ve mirov dîr ji diyan yanî ji hemî ediyana pêtivî hemî dor îbadan e ku ev mirove çine tê ve û raheteka nefsî ji bilî rê nîşander e bo wî bo qiyametê. Xwezî hû sabîtin û mizgeft welê bîn. Heqet dilê min fire bû bi vê pênasa cenabê te gotî. Milê mirov hez diketin ev e bijîn kevne di biwarê cêbicêkirinê de. Mamosta cenabê te gotî Mizgeft cihê hindê ye ders û dirûs û we'za bide te xelkî. Çi pê nevêt. Et roja xutbebtinê de yan piştî bangê hêvarî jî yê hemî roja? Nexêr, roja cum'e taban çi ne ev e, rojeke hatiye ferzkirin ser bisirmana yê wî yanî yê li ser ferz Ev em hemî dê çîne wêrê qest keyin û hewsa dê rûyne xarê mamostayê berêz dê bi me taxivît. Ekîd. Ew rojeke. Ji bilî wê çi rojên dî hene? Belê, eme duşembo pêşembo mamostayê ayînî mafê hey. Muhadrekê bi dete wan kesa evê terêniştî. Bi şertekî semaet xaricî ne hilketê, îzaca cîrana bi. Çiko sekê wexten bêjin îzac, îslam xwe bi dengê dînî jî vê tu îzaca cîranê xwe nekey. Dengê wana têkel nebît. Çiko camet me hendek nêzîkî yeken. Yanî wextê te gelek dengê semaet xaricî çiko belkê ke guhê xwe nadetê, belkê ku wextî de dê nivîte. Ne ewa ferz e. Madem ya sinnet û xêr e, fe em canibê ferzê roja xutbe ye, dê sema'a hilketêd xaricî jî çi şik tê da nîne, bes yê dî evêd sinnet, meselen, Dê bi wa bi tenê bijît, evê dewr û berê tû. Piştî hingî mamosteyê ayîniyê li wêrê xurfa xwe hey, ka birayek bêt pisyareka dînî jê biketin, dê çîtin, mamosteyê ayînî bi tenê evê dest tîr day. Bo her kesekî jî heq nîne. Yanî biçîtin hema sema'a hilketê û muhazirekê bo rîniştiya bêjîtin. Bo çî? Îhtîmal e tu dê bêjî Seyda hindekê te heyîn camê re divê dînê belav ke. Em bêjin erê. Ew ê tên tên destîriyê ji me wergirin. Xeyrî vê bêjin hema her kesê hat dê fikra xwe belav ke, dê tundrewiyê belav ke. Bes ev ê cenabê te dibêjîtin ku bo kesê nîne bêtin dest pavêjîte mayekê û nesîheta li xelkî biket heke xwe çendê şarazayê bît heker me rêk jî pê nedabît. Tu nabînî ev rûkeyê di nav mizgefta de ber belav bûyne ev mirov e û xelk jî yê li xwe kom kirîn. Ekîd me bi wana jî rêka hey ku çawa çênabîtin ew hindek mirova bînî li xwe kom ketin û wehz û nasîheta bêştî mamostayê ayînî yê rîniştî. Çiko eve îhtîram e bi wî mamostayê ayînî. Yanî ka çawa te hinde xutabiyê te hîn mesela tu mamostayî hema ez biçim bêjim Xwedê wextekî ez jî miderisê erebiyê bûm dû çûm hema ez jî bi hev bêjim îhtîram e di safayî ve. Fe mizgeft rast e ferq e yanî ekîd ferq e. Bes wextê mamostayê ayînî yê li wêrê xwe mamostayê me jî xutabiyê te hîn. Ders û dirûsat den, dersê di fiqhî den, dersê di eqaîdî den, yê di sîretê den û geleka mamosta rêk ya daye wan kesa. Mesela hindekî heye jê razî ye, ji fikra vî ya razî ye. Eger li bîra cenabê te bêt wextekî kîtabek belav bû gumanê ewqafê Quran ya me nekirî. Berexete vê cerîmê derheqê me de. Me kîtabek bo êk mizgeft firê kir ku tê de îzaca melayê dikir got, hatin seydayê sênd xwar got seyda wallah Qur'ana wan a xeletê Qur'anê nîşa biçîkên mihelê den û got xwe hizirê jî bo min nakin ku ez çim melwêrê. Got dimê baba eve xilas dê derokê girim dê çima mal. Got da bişten pêle vekirî eve mala me tu got vija da diziyê di mizgeftê xeletî tê ve te nekirin. Me ew kîtab nivîsa tama me neda çi mizgeftê diyê dî hemî rên ma dizanin. Û ê xiste Facebook û ewqafa Qur'anê mene diket û ev bingeh û ev xizmeta ewqaf ya Qur'anê diketin. Û vija xelkekî bi xwe kire ewî dî evê ku bi salê perekê Qur'anê nexwandî û li ser meşûl kir û ewqaf yanî welê kir ke nabeyna ku ewqaf cihetekê dînî ye xizmeta dînî diket li ber xelkî reş bikin. Ev jî taban her bisirmanê di me tivê têbgihen ev şiwana bûye zidê dînî. Heger izna malay daba malaş qiraeta wî ya razî bûye hema tişteke tebîî bû da biştê nîşa biden. Heger ew û mala êk dest bin. Çi qusîrî nabîtin. Na, ew mala êk dest bin twê xeletiya ku mala lê nerazî yê teyn. Malay ew fikreya hey ewa ku cenabê te dibijît mala lê razî nîne. Mala û ew êk dest in. Pisyar ew e, boçî xelk li mizgeftê tirsît? Boçî xelk li mizgeftê revît? Ez nabêjim hemî. Bes vê gavê ev e waqieke yê kevtiye serê xelkekê de, xelkek xêr hizir bo mizgeftê diket, Ew hizrat wextê bab û bapîra de bo mizgeftê dihate kirin. Rast bêjî yanî ez jî divê pirsiyarê ji te kem ku aya ma xwe ne hemî gava sebeb mizgeft e an mela ye an sebeb mirov in. Yanî ez jî divê pirsiyarê kem boçî heke vê gavê bêjin meselen du le'b dê êne kirin hêj nîv saet may bo le'bê bere xedê dê mel'eb tijî bît boçî wextê xutbê naênê û melayê zîrek jî heta digehte nîveka xutbê. Boçî ev xelke nayêt? Yanî min jî ev gozindeya ji xelkê hey. Boçî dê xelkê ji mizgeftê tirsîtin? Heke mesele DAIŞ e bi xwedê ev e hêcet e. Mizgeft eslan tu neyê bi malay ve hemî gava girêdayî. Tu dê çî pênc nivêjê di xwe ke tevî biçe nivêjê cemaetê dê derkevî çî. Hizra tundrew wene kiriye ku hinde kes li mizgeftê perwerde bin û bikevine nav xelkî ev rû ke em bijîn rûyê mizgeftê ber xelkekî kirê diyar kiribît. Mamosta, Ekîd, yanî Îslam ji vê çendê xilas nabîtin. Ev e xut wextê Pêxemberî jî de sallallahu aleyhi ve sellem hebûn. Û gotê, gotê ya Muhammed edaletê bike. Û tu wextî de eger cenabê te piçekê sekete mêjoyê di mereka Safîn de û ya Cemel û di wextê Îmam Elî de û şehîdkirina Îmamê Osman û ev e pistoyê ku divebûn, ev e heta vê gavê jî Îslam dê her hindek hebin riyê Îslamê kirê dikin. Bes mirovê bisirman Ji mizgeftê natirsî, bi xwe nakete xem, çiku ez diçim yê safî me. Heger me dît mirovekî tund rewê di mizgeftekê de, yê fikreka ya tund rew belav diketin, wê gavê me cihetê di emniyê de heyîn, mesûl in bi vê çenda henê, çiku bo ser emnatiya bajêrî ye û harîkar in di gel me de û wextê em dibêjînê piştî em biryarê dixwe ke ser bi ewqafê ve bîtiyê di îdarî werdigirîn, Piştî hingî mecbûr în dê deyne mehkemê jî ev mirovê henê. Yanî em xwe dê skala çêkin. Bes elhemdulillah Duhokê de nimûna başiyê bûye ku di vî zirre şerê DAIŞ de ku xelk hindek xelkek heke bêjin ji Ewropa hat qesta DAIŞê kir û ev fikra tund re wergirt li bajêrê Duhokê mamostayê ayînî mizgeft dewrê wa ew bû tu şêvê pisyarê bikey. Bêjî baş e pa kî ye bûye sebeb ev e çend sal e şerê DAIŞ û xelkê ji Ewropa bê çite di nav DAIŞ de û navbeyna me û DAIŞ de çend mîtrek bin û û we nekir bît biçinê ma ne rolê mizgeftê bû ma ne rolê van mamostayê ayînî bû Boçî em nabêjîn ev e rolê dey baba jî bû ku we nekiriye eyalê we ew hizra tundrew li der peyda Her kesekê bûye pê Çimku cenabê te yê dibêjît xelk nahête mizgeftê. Axir madem xelk nehête mizgeftê ev e li mizgeftê ew hizra nekiriye. Ne ne ête mizgeftê bes qesda min bi wî şikilî ew ê te gotî bi wê pisyarê heke tu êne mizgeftê camê re. Man heke nehatine mizgeftê ev xelke dihoke xira gunehkar e. Bes yê êne mizgeftê. Te got bo çi dayî bi rolê deybaba nîne. Rolê şolê deybaba neşêt hemî mesaila têk vedetin. De mesele meselet ilmî ne. Wekî dî sohbeta cîhadê ket. Deybab çi cîhadê dizanît heke cihêleke çû Twitterê de vîdeoyek vekir êkê êkê erebê taxvît whatsapp ayet û hedîsê taxvît ma heke mamosteyê anî nebît redda vê sohbetê biketin. Ma feqîr ev dey baba dê çi bişte vî Zor baş. Mamosta dê her dirêjiyê deme ser mizgeftê û em bêjîn ew rûyê ku vê gavê wergirtî. Taban bila kes zir neket ku meselen ez dijî hindê me mizgeft wan heta dîm û bes ev e tişteke waqi'ê çêbûy. Min dîtin ez pisyarê cenabê te bikem û wergirim ew rûyê çêbûy belku ser destê min êkê dî bête gorîn îşala em ê waqi'ekî behs keyn. Ev rûke welatê teyn yê bangeşa xwe diketin ser çi esas? Ku heker hewe deng da min ez dê mizgefta hemiya rakim. Ez nahêlim Busirman bêne dev me. Me Busirman nevên û heta dîmayê. Busirmana çi kiriye heta ev rûke bi vî şêwey serederî digel Busirmana bête kirin. Heman şêwe di weqe'ê me yê Kurdistanê de hindekê teyên xwe hildibijêrin bo perlemanî çimku navê wan a mela ye bi Dengê wana şît xireka pitir Bes ew mala nabêjî te kesê her gava ez derkeftim ez dê dêr û kenîsa xireka keme derê. Sihet xwe ji An dê cihên ayînê xêr ayînê îslamê xirra keme derê. Axir ev xelkê dî beramberê şo diketin. Dantê ku dibgehîn. Bo çi wet ket ev mirovê bi navê malatiyê pitir denga tînîtin? Mena wê xelkekê me ye bisirman e, atîfa bisirmanatiya li dev. Em qiyasa xwe li gel welatekê şibe Fransa Nagirê deyn yanî ew di heq in yanî ez bi xwe çûme wan welata kabrayeke mesela ez ê çûme xutbekê li Ewropa bawer bike heke xwe bi min baye diviya ew mirove ji mînberê îna baye xwarê çiku ew mirove bûn dihatine mîsil şerê me dikir. Yanî hind fikreke wisa ya xeletî ve bes em ne diwesayne ku xelkek vî gava em biryareke wisa bi derbêxîn. Em ê me te me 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 tazî kirine du roj ku tu divê pisyarê key. Xelkî çi got û ev e nehêlana dînî ye. Xelkekî bi sirmana qebîl naket ne ji min ne ji te ne ji xeyrî yekê dî biryareke wisa bêjîtin yan heta xifneke wisa bidetin. Xelkê me ku em wisa reş jî nekeyn ne pîşikiliye mamosta ku tu bêjî ji mizgefta direvin. Ka tu were sereray van mizgeftê nêzîkê yê ku du Cih naketin di mizgefta jî ve roja xutbe. Roja xutbe. Ê roja xutbe. Roja xutbe. Ê ma vê dîdê çi kin mamosta dînê xwe ji televîzyonê werdigirît, yê ji Facebookê werdigirît, evrike bû ewleme ji radyoyê werdigirîtin. Ev e xir rêkin yê dînê xwe pê dizanîtin. Şert nîne. Seyda te qelemekê hey. Geleka pisyar Quranê di xwe xitim kirîn û barike yê gelek cizî jî ji ber kirîn bi sebebî qelemê hene Quranê. Dînê bo te bi sanayê ketî. Heke wisa bî dîna ma tu dê çet mizgeftê ve tu şola bi xwe nekey. Îmam Umer yê wisa ji camê derê xistî. Zor baş e. Ereb xwe şol kir, gelên dê dînê xwe jî bizane. Zor baş e. Em diheyne ser mamostayê ayînî mamosta. Kî dê bêjî te wî mamostayê wekî min du rêsik xwendîn. Tu mamostayê ayînî durist e ser û ser çava. Bes wextê tu çûye ser mînberê, hemî mirova fî çine neke, fî sifir neke. Ew jî wekî te zana ne, ew jî du rêzke û belku pitir ji te jî bizanin. Xelk gazinda hindê diket, dema mamosta çîte ser mînberê mamostayê ayînî, xelkekê dî gelek bi kêm bînî tu dibît sere deriyeka geleka kirêcî gelket gelek cara tu bila xwe jî li nav çavê di xelkî rapijînîtin. Belê. Mesela mamostayê ayînî heqeten wextê çîte ser mînberê, Naçêbît ew kesê li xwarê dirîniştî ji wî zîrektir bin. Ev e hemî gava peyama me ev e. Naçêbît mamosta yanî ewê li xwarê rîniştî li wî zîrektir bin. Saet xweş. Belê. Çênabît evê dirîniştî ji mamostayê ayînî zîrektir bît bi warekî de. Ez bi te mîsalê. Bi warekî de. Çi bi war e? Ew bi war e, ew muhadira wê gavê dê dat mesela tesamihê. Belê. 110 doktorê rêza ewil lazim e heqê xereka bidetê. Û ev e hemî gava peyama min e jî li gel te û li gel her kesekê hebît bo hemî mamostayêt ayînî, wextê sinnet bît el mala xwe xwe bişom û û serê xwe bişom û cilkê ciwan bikem ê bêhnêt xweş li xwe bikem û bême di mizgeftê de mexsed jê çi ye? Mexsed da xetîb ji eqlê min bişot, ji qirêja guneha, dilê min paqij ke ji hesedê û neviyanê û kurê van tişta. Heke her mamostayê ayînê li ser mînberê Welê hat ev ê li xwarê zîrektir bin, ev e peyama mizgeftê nebû, meqsed çê nebû. Lewma pêtiviya mamostayet ayînî gele gele xwe biwastînin wextê çîte ser mînberê. Gelek bixwînin, gelek mutalaê bikin, gelek xwe şareza kin. Ev e peyama me ev e. Tu yê çûye nîva mewzûî de eva têlefona dê wergirin paşî em dê temamiyê deyne bernameyê xwe. Bavê Axînê digel me. Belê. Elo êvar baş. Alo êvar baş. Silav rêz û kanalê baş nasat. Zor zor spas fermo. Spas sehel fermo bî bira ez çend pirsyarêkî mamosta bikim. Serçava kerem ke bira. Keremdar bî. Pirsyar ew ji mamosta ew însa ew melayê li mizgefta de banî dikirin êzidî heram in xwarina êzidî heram e. Pirsyar ew e wezareta ewqafê karî muhaseba wan melaya bike. Belê. Malaya gotî Êzidî heram in. Mela Abdulwahid e. Belê. Pirsyar ew e yanî wezareta ewqafê şiya yanî ewan melaya mihasib bike Belê. Çi gotiye çi gotiye Êzidiya çi ka bo min nasê bêje. Belê. Belê. Bes behsê zadî kiriye yan gotiye teamil digel wa serederî digel wa. Na ser Facebookê bela be heta yanî tiştî qor jî yanî tiştî ney baş behsa dînê wan dike û behsa hemî tiştî dike. Zor baş. Zor zor supas bo te babê axînê. Kak Barzan êvar baş. Êvarê toş baştir kak Ser çavê min bira fermo. Min bi xêratinê mêvanet dekem. Zor supas. Bi rastî min hindek qisem bo dirust bo hez dekem arasteyê mamostayê berêzî bikem. Ser çava. Ewê min dizanim ke xelkî deverê Badînan bi giştî کە نەچوونە بۆ ناو داعش سەبەبەکەی نە مامۆستای ئاینی بوو زۆر بەداخەوە کە من کوڕێکی بادینانم دەهام بەڵگە هەڵکە پێ نیشان دەدەم کە سەبەبەکە کە بە تایبەت کەناڵی ڕاگەیاندن بوو و ئەو کەسەکانی مامۆستایەکانی ئاینی دووری لە ئەوقاف بوون کە لە ئەوقافا دوور کراونەوە ئەمانە سەبەب بوون کە خەڵکی دەڤەری بادینان سەردان بۆ ناو داعش نەڕۆیشت بۆچی؟ من ئەمڕۆکە کە من بە چاوی خۆم بینیم کوڕە گەنجێک پێشی ئەم ئەم هەفتەیە لە جومعەی خۆیا ئەرکێکی ئایینی بسوڵمانەتی چۆن خوا کە قورئانی نازل کردوە نەسی ئایەتی قورئان بەحس ئەکا. ئەم سەرکردە یان بۆ نمونە ئەم بەرپرسە نابێ دزی لە خەڵک و خاک و نیشتیمانی خۆی بکات، نابێ خیانەت نیشتیمانی خۆی بکات، کادرێکی حزبی لەسەر مینبەرەکەی هێنایە خوارەوە و ڕەفزی کرد. ئەوقاف هیچ ئەوقاف لەگەر ئەو کادری حزبیە هەبوو کە ئێستا زۆر بەداخەوە لە ماڵەوە کەوتووە، کەسێکی تریان لە شوێنی دانا، کەسێ تریان لە شوێنی دانا بە چ بەڵگەیەک؟ بەو بەڵگەی کە بەحسی سەرکردەکان بکا بە باشە. یانی ئایا ئینسان مرۆڤێک ئەگەر وتت مامۆستای ئاینی یانی وارسی پێغەمبەر یانی شوێن شوێنواری پێغەمبەر دەبێ چ قسەی بکات؟ دەبێ ئەو قسەیە بکات کە لەناو قورئانا هەیە کە خوای گەورە کە هەر وشەیەکی وتبێ دەبێ ئەو مامۆستای ئاینیە ئەوە بڵێ. بەڵام زۆر بەداخەوە لە دەڤەری بادینان من بە مامۆستا ئاینیە ئەڵێم زۆر جوانە. بە کوردستان بە گشتی بە تایبەت لە دەڤەری بادینان کە یەکێکیان وشەی قورئانیان وتبێ لەسەر مینبەرەکانە هەموویان لەسەر لە بەرژەوەندی کاک بارزان زۆر زۆر پێشی سوپاس. بە مینبەرەکەی خۆیان من تەفسیری هەندەم هەبوو. کاک بارزان سوپاس بوو هەڤاڵێ بەڕێز من هەندەم هەبوو ئەم دێ هەڤاڵێکی جی وەرگرین. ئەلۆ ئێوار باش. کیت گەلمە هەڤاڵان؟ دلین ئێوار باش. ئەلۆ دلین کەرەمکە. ئێوار باش. سەرچاوت من فەرموو دلین دەمێ منێ چیت هەکەر ئەزیەت نەبیت. خێرات مامێڤانێ تام دێت کوردی بێژم پرسیار دێرێ ئەوە ئەوقافا دهوک ئەگەر ئەم بەرەو سینگەل ئەوقافن دی کارێ گەلەکی باشە ئەرێ چەند چیایە مینبەرە دا ئەز نابینم بەحسێ پێش بە ژیانا ئۆلی بکەن هەر بێژن بەحسێ دینی بکەن دینی تیکە کرد بەرمە زەحمەت تێخن ئەرێ ما دین هەندێک زەحمەتە. هەر ئەڤە بوو؟ و پرسیارم نەدوێ ئەوە ئەرێ ئەوقافا دوێکێ چ چ پەیرا پرۆگرامە یعنی ڕێگێ هەنا بشن ڕێگریە گەنج کورد بکەن بێ توندڕەویە ئاینیە یا یا داعش دەست گەنج کورد حەمدللە بادینا پەیدا نەبووە بەس ئەگەر وان چ پڕۆژە هەیە ڕێگریە بکەن کو دینێ خەڵک زۆر زۆر سوپاس بووتە زۆر زۆر سوپاس من پەیوەندی هەواڵم زۆر باشە. بابێ ئاخینێ بەحسێن دیت کەتن ناڤێ مامۆستایەکی ئاینی ژی ئیناد بێژیتن ئەو مامۆستای ئاینی ئەم ئێزدی بکرێت و و نەباش القەلەم داینە سەر مینبەرێ الفەیسبوک ال هەمی جا سەرە دەریت گەلوە و حەتا بێژتن هەندەک تشتێت کرێت جێ گوتین و خارنا واژان ژی حەرامە ناچێ بیتن هیچ کەس بخۆت حەقیقەت ئەڤە فەتوایە ئەنزام کا جەنابتە دێ چاوە بەرس بێت سەر دەر. نا یعنی مەسەلا خۆرنا برات مەت ئێزدی قورآن بژیت وقولوا للناس حسنا هەمی گاوە ئاخر للناس نەگوتیە للمؤمنین بۆ هەمی بەشەرام داخفنا باشێ بژین درستە تە عیدەوانە پیرۆزکەی ئەول نص قورآن وقولوا للناس حسنا. ئاخفنا باش بۆ باشە یا جوانە یعنی تو چ وەختێ چم بژمێ جەژناتە پیرۆز نا معناوێ ئەڤە چوومە سەر دینێ وان ئەو وەختێت ئێت بێشتە من. و پشت اینگیجی دینی اسلام دا لا اکراه فی الدین. یعنی خودی تقبل حس کرین. هەمی گاوا برات مت ئێزدی دێ هەبن ئەم براتێکینش ئادەمی و براتێکێت کوردین براتێکێت ڕحینە و بلا ئەف برای عەزیز هەڤێ ئێزدی بلا وێ بینتە بیراخو کوڕمەل دهۆکی یەکەمین کەس بوون مە مزگەفت بۆ ئاوارێت ئێزدیا ڤەکرین و هاتینەت مزگەفتێت مەڤە ماڵا خودێ و ئەو ڕۆند کێت خەلکێ دهۆکێ و بسرمانێ دهۆکێ بۆڤان خوشک و برات مەیت ئێزدی ناینە خوارێ واللهی بۆ کەسێکێ نەی ناینە خوارێ و ئەڤە هەمیژی شاهدن سەر vê çenda henê و ئەم خوشک و برات خود زانین وانە و ئەو کەسێ تشتێکی وسا بێژی ئەو ڕەئیاویە و ئەم زۆر حەسین ئەم جێ قابل زۆر جانە کاک بارزانت بێژیتن خەلک نەچوە ناو داعش کو بەر مزگەفتێ خەلک نەچوە ناو داعش خەلکی بادینان بەر ئەو ڕاگەهاندنە هاتیە و هشیاریە خەلکی کریت هەمان دەمدا گازندا هەندێت کەتن کو کادرێکی حزبی جهەکی مامۆستایەکی ئاینی سەر مینبەرێ ڕۆژە خود بە ئینا ئەخارێ و ئەو مامۆستای ئاینی حتا ڤێگا ڤێل ماڕ نیشتیە خارێ و کەسێکی دی دانا جهی ئەوقافا دهوکێ هیچ ڕۆلەکەت vê چەندێدا هەبووە. ئەم بێژین وەک ڕاگەهاندن نەبووە ئۆین بووە ئەvە سەحبەتێکە هەردوو پێک ڤە درستن. سەد دەرەجە ئەزل گەل نینم. سەد دەرەجە ئەز گەل نینم بژە بۆ ڕاگەهاندنی نەشیا ڤی ئەز بەلێ ڕاگەهاندن نەشیا بۆ چ نەشیا مە احتراماتی بۆ ڕاگەهاندنێ ڕۆلێ وێ باشە سوڵتا چارەیە نەنە بارکەندە جارە دەستهەڵاتە ئێکەیە نەوە چارەیە ژی آخر مامۆستا ڕاگەهاندنێ یعنی بۆ من مامۆستایەکی ئاینی بینە دە خزمەتە بکەم بەلێ بەس بۆ من مامۆستایەکی ئاینی بینە شەهید ببیتن بەروکێن جەپەی احترام بۆ هەمیا شەهید ببینن بەروکێن جەپەی بووتە چەند ناوێت پەیامنێر و ڕۆژنامەڤانە دەینم شەهید بووینە بریندار بووینە حتا ڤێگاوێ بێسەروشینن. کەکێ من دو تشتێ ژێک جدانە شولێ مەڵای مزگەفتێ ڤە شولێ مەڵای ئەو شەڕێ مەزنێ مەڵات کەتیە فکری ئەوە مەزنە. Xwezî em hemî şehîd bibayne. Ma ez evrûke îmam û xetîb im. Ma ne ez dihokê xutba jî dixwînim. Bes çar birayet min, Xwedê Teala hemiya stare ket, singê cepheyî de bûn. Min herîş me dê şolekî ket. Gelek cara kurê malay mesela ev ez babê te bêjim, birayê te şehîd nebû û babê te xutbe dixwendin. Fene Xwedê Teala xerab be te behişt û sebra hedirê bide tê. Mamostayê ayînî wextê Şerê fikirî diket gelek geleka mezin e. Mamostayê ezîz ev e bo me ya mezin e. Ez nizanim behsê kîş ragihandinê bikem ku ez bo ê dersek nedaye me em em bên ser behsê tundrewiyê bikeyin û şebab neçine tê de ez behsê kîş ragihandinê bikem. Ragihandin ew bo mizgeftê dikir çiku mizgeft jî ragihandin e. Heftiyê carekê li vê Kurdistanê milyon kes çin guhê xwe dene xutbê. Hewa şiya ew hizira tundrewa nav xelkî de ewê ewê pîçek laden. Heke em neşiyabayne ne pîçek jî nîveka va genca de çine Çine destê DAIŞ de. Ez dizanim çawa ye. Yani me me va mamosta te anî mesele geleka xeter bû. Heke pewe neba nîveka gencên Dihokê de bine DAIŞ. Nîveka gencê Dihokê nevêja sevê dîndar. Da çine nav DAIŞ de sebeb çi? Sebeb evê şerê dînî diket mamosta ezîz. Pitir dîndar e bisurman e. Sehet xweş. Xas fikra genca. Walla mamostayê me yê ayînî bi telefonê dixwe ve. Bi cihê bila em piçekê bi wijdane bêjîn. Zor can e. Bes mamosta ev rêjeyeka geleka mezin e heke not sadê gencê dihûkê em bijîn bisurmane em ê bijîn not. Yanî heke çile bîtin çil dîndar bisurmane yanî. Yê dîndarê mizgeftê ew gencê neyê te nivêjê bi cemaet îhtîmale yê dîrî dînî û bisurmane jî ma ew dê çi tesîrê ket. Bes evê tabiî mizgefta evê pisyarê me kirîn evê ders û dirûs Me dayînê heta bi şên bi rawestênên. Evê çi bi mamostayê ayînî bi Facebookê xwe ve, çi bi ders û dirûsê dînî ma tu zanî çendin evê hemî di qesta mizgefte vî. Ca kabira ser çi esas e dibêjî di ragihandine rolê mamostayê di ayînî jî nîne. Me bo melûmat jî ev 400 mamostayê vê gavê me dewre pê kirî ku bo mawê 15 roja Du xola da. Xir me li ser hindê kir ku DAIŞ êdî ne xilas bû. Rast e pêşmergeyê quweta Hewe mezin. Pêtivî bi wê xolê hebû ku hîn bû mamostayê di ayînî encam den? Belê, çi pê nebe. Heger hewe pêtivî pê heba yanî neqseka hey mamosta. Ekîd, em hemî bes Xwedê kamil e. Em neqs çi da mamostayê ayînî, birayê ezîz, bo mamostayê ayînî. Her gaveka me li ser şûl nekir, me got hema pêşmergeyê DAIŞ xilas kir, êdî bi Xwedê em mamostayê di ayînî de pal vedin. Mertahirînîn. Ey saet xwe bêt em çi bikeyin. Fikir mamosta cizûr rihê DAIŞ'ê geleka xeter e. Xwedê vêt em mamostayê di ayînî berdewam ser mînberê vîca van nusûsa bo van cihêla bêjin xwe lê bikeyne xwedan eger ne eve hemiyê twîterê de eve hemiyê belge ne yê yê serşol dikin ew jî elama xwe ya DAIŞ'ê. Em heke ne rawestînin çi? Fe gotî kadirek jî êkê Belê. Kadirekî êk Kadirekî hizbî mamostayekî ayînî li ser mînberî ne xwarê. Mamostayê ayînî li mal rûniştî xwarê Mamosta tu nabêjî, tu nabînî ev e buhtaneke yanî Ez nizanim ez ne li wêrî me ew dibêjî delîl û balge heye ez nizanim çend rast e an ne. Hezar kes di rîniştî min di mizgeftê ve êk çî di malay ser mînberê bîn te xwarê. Ev tiştê tu sa yanî ne ne cihê. Mamosta nehatiye danan heta vê gavê yanî ev e henda sala mamosta ne. Ne ne vicoşnîka nehat bîte danan man ev e te yasa. Bît ev e yekê ji wan a bîtin yanî ev ê ku hewa mamosta nedanayne mamosta. Nê behsê dihokê diket. Zor can li dihokê li dihokê hewa mamosta nedanayne ku ser mînberê em bêjîn behsê desalatekê yan behsê tiştekî kirbît ku naguncît gel xelkî de mesel hewa mamosta danayne yan ne. Yanî ku me ji xutba dîr Belê ji xutba dîr kevît û rûn bîte xwarê wek Osman. Ewqaf jî daîrek e. Uqûbeyê hey. Uqûbeya hey bes uqûbe jî uqûbe ji uqûbê ferq e. Ez diînim gel axivim. Heke wekî me çêbû, wekî ewa îslamê gotî çêbû dê ser serê me li ser mînberê bît. Heke her bû wekî xwe viya ne ew bû ewa îslamê gotî. Ne bi xwedê gavê Ez dême ser nîva wê ma min divêtin ez pisyarê xwe kurd em bêjin ji te wergirim da dayê min in neçît. Ez dême ser berî ku heval pisyarê bikin bes ya Dilîn Xanê babetê me vegirê de. Behsê pêkvejiyanê. Belê behsê pêkvejiyanê û behsê hindê boçî mamostayê ayînî bes vekiriye em bêjin ezab û em bêjin nizanim çi nîşa me de ku Xwedê dê hûl te kete hûl te kete. Axir Rebbil Alemîn pitiriya wê rehme hindî ku ezab hey. Xelk boçî vê gazindê diket mamosta? Yanî ma Rebbil Alemîn rehm nîne? Em mesela terxîb û terhîbê de ye. Wellahî Xwedê ya gotê di Quranê de yurîdullahu bikumul yusr. Wela yurîdu bikumul usr. Yanî Xwedê ya bo me bi sanekî. Wa ma erselnake îlla rahme. Dînê İslamê ne hindê bi zehmet e. Dînê İslamê ne hindê bi zehmet e. Bes bi hema em çi nabî bêjin mamoste ayînî tu behsê cehenemê jî hema di binî da nekey. Bes dê bû çi ewilî behsê cehenemê bike. Ewilî behsê wê rehmê bike wa Rebbil Alemîn bû te îne xwarê. Ca îhtîmal e meselen ew xîşka me maleke gelek wan teteruqipî babetî da diket. Ez jî dengê xwe digehînmê bêjimê bi Xwedê ez ne li gel im. Terxîb û terhîb e. Xutbeka ilmî bît. Ne wela em nehatîne xelkê bitirsînîn. Bilekis. Xwedê Teala behsê pêxemberî dike sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêjtê bêjtê febîma rahmetin min Allahi linte lehum ha heke ne ji ber wê lînet û rehmet û dilovaniya te bûye gote wela kunta faddan galîzal qalb lanfadu min hewlîk heger tu dijwar ba ew hemî gava cehenem bûye kes net mal dûr man dûrê pêxemberî jî sallallahu aleyhi ve sellem em vê peywendiyê jî wergirîn ez bêjim paşî peywendî bes in hevalan kî digel me bû kak Ebdullah digel me bû baştir serçavê min kak Ebdullah Sebep me mêvanê te bike. Zor zor spas. Bele dest xwe ta were ev rûkiyam. Kerem ke kak Ebdullah. Dest rolê Awqafa Duhokê min zêre du pisyar têne keke Bilbil. Fermû piçek dengê kak Ebdullahî bilind kin. Kerem ke. Belê pisyara min a êkê sizayê wî melayî çi ye eger melay bêjin qudreta serbixwe bidetin û eger ev bo wî çîka çarçivê tundrewiyê de mesela tîrûrê. Belê her ev hebû. Pisyara duwê jî kekê Bilbil. Pisyara duwê jî boçî em wek miletê Kurd giştî ez dibêjim boçî me heta nigê pêdivî ji Quranê negiriye. Me mifa ji Quranê wernegirtiye. Yanî ez xwe ez boçûna min e ez dibêjim ev ez karîsek yanî ez pêjina karîsekê dikim yanî heta nigê me miletê Kurd pêgirî bi yasa Quranê negiriye duristayî. Zor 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 spas bû te. Zor zor spas bû te. Ez berî pisyara kak Ebdilay bigehîn me cenabê te, ez dihême ve ser destpêkê wextî cenabê te gotî divêtin mala wisa hizir biketin ku ewiş hemya zîrektir e di biyavê xwe de. Ne hizir biket, wel xwe biket. Wel xwe biketin û vêtiye wisa bîtin ser mînberê. Mamosta çend mamostayêt ayînî hene ku dibîtin yanî amadeyî xilas nekirbî. Ew wî haletî dê çawa wisayê zîrek bît ku ber singê profesorekî bigirîtin di biyavê ayînê îslamê de, tefsîra Quranê de, hedîth nebewî de, niza şerî'ê çi tiştî de ew wî xilas kiribît û li wê rêya rûniştî bît. Wellahî mamostayê ayînî ez çi cara bawernama wî nakeme qiyas li ser xîtaba wî û hunerê wî yê gotarbêjiyê. Seyda mamostayê ayîniyê çîte ser mînberê dikete girî nizanî bû çi kire girî. Yanî hostayê bo te xutbê dixwînîtin tu yê dibînî evî kire girî û tu nizan tu tê negeştî ya Rebî evî ji ber çi kire girî yanî çi çêbû çi çêbû Yanî axir te negihande yanî çawa pa girîya xwe îna Ez kontrol tê bû. nagehem yanî tê nagehem ez ê çûye xutbê gelekê ji me jêr xutbê rûniştiyê derkeftîn erê boçî seydayê kire girî kesê nezanî boçî seydayê Ha kire yanî girî. tu qezda te xelkî nezanî bû çi kire Bo girî. xelkî nezanî bû çi kire girî yanî negihand ew şarazawa cenabê te lê dibêjîtin negihand sereray girîya wî jî li ser Belê mînberê. belê. Me îhtîramatî mamostayê ayînî tiştekî pîroz e. Sadiş sadê. Yanî Cihê rêz û teqdîrê ya bawer bike ser ser û ser çava. Em vê tosa reşbîn nekin bi Xwedê. Çimku tu zanî bo çi? Mamostayê ayînî sereray ne bes yê yê îslamê. Xwedê heta yê dijî yanî li hemî dewleta rêz û îhtîrameka mezin waya hey. Mamosta ewê ez fêrî turumbêle hajût nêkirîm ez vê gavê bînim ez tême xwarê çime destê yû rêzê lê digirim. Eha ew ceyî vê sehbetê nake te tiştekê cuda ye. Pêxemberî ne silav ser bin. Wane wextê eve bîten û û pêxemberê Xwedê silavê Xwedê ser bin gotî leyse mînna men lem yerhem saxîrena ve yuweqir kebîrana kebîrana kişkên ku qedrê wan negirît ew ne ji me ulema in. Ev zanayê tenê ne. Heke em qedrê wan wisa negirîn bi Xwedê em ji Îslamê nînin. Bo, çiko gav me reş kirin ber xelkî, çi bi navê dê me Îslam reş kir li ber xelkî. Ev e gelek vêt em tizra xwe tê de bikin. Mamostayê ayînê wextê çêtin ser mînberê dê gotarekê pêşkêş ket, gelek gelek vêt xwe zehmet det. Ewî babetê çêkirî. Eleqen meselen deh saeta mutalaê biketin. Bo nimûne dê babetekî pêşkêş ket. Û wekî te gotî geleka barname nîne, geleka bes barname moleta zanistiya şer'î ya heyî. Şert nîne yanî feqîrî berîngî zanko ew nê. Me gelekê can xerîcê şerî'e ne jî bes deh cara tatîne def min ene hilim çime ser ene hilim ew çime ser mîberê ebeden. Bo çiko ne mistewa ye. Me'l ilm xerîce jî. Û bi Xwedê master jî ya wergirtî. Û ez vê gavê jî nahilim çite ser mîberê. Bo çi? Çiko ez jê neye razî me. Zanist tişteke tê dê çi xînê. Tu jê neyê razî yan neşêt biyavê xwe tijî ket. Ne ew e ma ez bo çi jê ne razî me xwe min çi heke dibêjin aliyet tê danînin. Ji bilî hindê heke bizanim însaneke ewil inyeta wî bo Xwedê ye û dê çite ser mînberê milkê xereka ye. Milkê xereka dê çite ser mînberê. Ne dê bo min şol ket an dê bo wê he şol ket. Piştî ji mînberê bête xwarê. Adî ye bo kê şol ket bi keyfa xwe ye. Bes ser mînberê bila milkê xirab bît. Bes wextê çi te ser mînberê lazim e tiştekî bide te wan kesa ew ê hatîne xutbê. Sizayê wî mamostayê ayînî çi ye? Ew ê hizra tundrewiyê di nav civakî de belav kirî û dibît hebûn jî di wextî de li parêzgeha Dihokê. Belê. Hindê kes siza ye, teb'an em carê wek ew ê diyê. Îdarî dertêxîn ku ev ji mînberê bête ladan û heke ma zanî fikiren destê digel îrhabê jî hebûye ev cihetê emnî dê mayê xwe têken û ew yasaya li wê dirkê. Siza tabiî wan e. Me çend her çende bît hind babetî jî ve girêdayî nebît lê Kak Ebdullah dibêjîtin civakê Kurdî li Herêma Kurdistanê me mifa ji Quranê wernegirtiye. Cenabê te dê çi bêjît? Ekîd Quran Hindî mucîzeke dî mînît heta roja qiyametê û hindî ilm pêş bikevîtin dê pitir îstîfade pê te pitir dê te tê de. Îstîfade wek îstîfade ez çawa qiyas kem herêkê qayder Hindî xwe jî wergirtî. Xêra xwe li dîv xwendina wê Quranê bi xwe îstîfadeyê jî wergirtî û ev herêk dê hikmî ket ser nefsa xwe. Îhtîmal e ez bêjim wexte ez însaneke Quranxîn bîm ez îstîfadeyê jê dikem. Lê Li wêrê ez jî tiştekî digel dame. Ser meselêt pêkvejiyanê, ser meselêt tesamuha Îslamê, ser meselêt lêborînê, ser meselêt hejêkirinê. Erê bi Xwedê me ew îstîfade jê nedîtiye bi xwe, bi mixabinî ve. Yanî em ê di mayne bi hindek tişta ve, ma filan tişt heram e, filan tişt tu vî bikey di çet agirî de, em ê di mayne bi van tişta ve hindek ji me. Ew îstîfadê û ew behra melûmat û zanîna ku Qur'ana pê ku xelk pê pê dijîtin, milet pê bi ser dikevin. Me jî wernegirtiye. Zor Yani baş. ev sat misal Quran wê nîşan me did em hemî birayê têkîn. Ma ne em hemî birayê têk bîn. Ekîd e. İnema el-mu'minûne ixwe. Bira xed em çawa heseda dinya nav beyna me de hey. Em çawa tavêne êko do. Quran wê nîşan me did em xeybetê nekin her wekî tu goştê birayê xwe dixwî. Hera bira xed em çawa xeybeta êko dê dikin. Gav êk rabû em hemî dê pişt ra xwe vêjînê. Erê bi Xwedê me îstîfada wisa jê nedîtiye. Her gaveka me jê nedît jî em bi xwe sare. Zor baş e. Em dê behsê hindê keyn mamosta ew em bijîn haletê di vê dîmayê çêbûn ku roja tazî yan em bijîn tazî bûyne du roj. Çawa cenabê te dê bêjî te xelkekê me li ser çi esas kirine du roj tazî yan em bêjîn roja sê xelk çi biket me hizrit qeyrana vê gavê rewşa vê gavê ya darayî ya xelkekê da kir yan ne? Belê me hizir tê da kir çunku sebebê kurtkirina taziya bû du roja sebeb barê wa yê darayî bû. Mesela sê roja da çine wêre her sê roja çûna mala evê tazî hey çûne wê dirkê şîv dixwar. Piştîngî bêşt hat nekirin. Gelek pîremêr tadine def min wallah rûn dik çave tadin. Da bijin seyda pa min heft kurê tên hemî cidan e. Û bi xwedê em feqîn herêş me bêş 150 hezarê dayn. Û îhtîmala pismamekê babê me ye. Û ew mirove hemî çûne wê dirkê mesrefê sê roja. Zaîden zehmeta sê roja. Û hindeka çi dikir mesela da bêjin heş manê sê roja edê roja dûmahiyê çim. Û ew kobra da mîn tel hîviyê. Me got heke em keyne di roj, êk ji wana me ev daneke zadî jê vekir. Ya duwê taban ne bes danê zadî ye. Manê ew mirovet mîn tel mala xwe, avgêran e, îhtîmala xelk pê ve tête girêdan. Ya dî jî me got piçekê ev bêşe dê kêm bin. Ber waz heke qeyran neba me jî ev qerara neda. Ya sê me li ser hindê şûr kir ku bi rêka mamostayet ayînê û rêka ragihandinê ke xelkek neçîta mala taziyê. Bes xelkî ser hesaba xudanê taziyê da bêjit wela rojeka may paş ez dê çim. Panê vê gavê du roj in. Ez ev rê çûme du taziya û du roj in elhemdulillah em ê vê radigehîn zerarayî karê me jî. Yanî xelk beseke min xwe bêxîret kir ne wela ez dê paş çim roja dî çim te micalê hey. Mamoste ya dirist jî wellahî elazîm ya dirist heke yekî xêr divê ser muxberê ye. Ê bes em we nakeyn. Me eva la eza illa ba'de selasetî eyam. Vê hedîsa pêxember ne manê ev sê roje ew e ku bi xwe nexweş neket. Heke roja sêyê vê biçite ser şolê xwe. Eşnîka gun nehe bo wî kesê du roja kabira mat mizgeftê ve li hîviyê neçûye neçûye taziya wî ji ber mesalihêt xwe û şolêt xwe şnîka rabî biçîta mala wî wela pa Xwedê efî ket. Ê pa roja sêyê mamostayê li mizgeftê dîr keftiyê çûye ser û guhêt wî li mal nê xirabtir lê hatibû û key malê xelkiyê çi lê hatî. Bila we neketin. Nikeve ez me ke di roja duwê neçûmê telefonekê bikem. Bira qusîra me efî ke min uzrek hebû ez ji dervey welatî bûm. Ê bes wextê ez bila haletê tu sa te deh kes hebin. Pismamê tu çinîne dê çina mal cihê hey usbuekê dê welê ê te vêt û te nevêt mamosta roja sê jî çona mal. Yani were tu Roja çarê ya berî nû ke. He ev roja çarê jî çona mal ya pêncê jî çona mal. Bes ya me mesrefê şîvê bû me ev tişte nîşa xelkî da ku babo Wisa nîne barê wî giran neken, heve pêlê şikandin, ev xwe riheka ji dest dayî cesedê wî jî Karesata bi serê wî hatî têra wî heye. Sihet xweş, xwe evel gelek gelek dewleta jî mamosta rojek e. Yanî danek e. Yanî tiştekî wisa ye besît e. Û li Kurdistanê yanî xaseten muhafiza Duhokê welê hatibû. Hindeka sê rojê dikirin, hindeka nîvroa çêdikirin, hindeka yanî welê ta şevê jî spêdê jî dimane li wêrê. Xaseten taziyê dijinka êmanê dek tiştet xelet in lazim e em çêkin ser hesaba xelkî ye û ev e tişteke mamosta ne girêdayî bi dînî ve nike elaqeta taziyê. Çi elaqet bi mizgeftê ve? Hemû ez ê vê bime te. Yanî tazî çi elaqet meseleka mizgeftê ve heye? Dil mizgefta bikene derê mamosta bêjnî neyîne mizgefta. Em nakeyne derê bes zanî çi lê keyin. Hema eve ser eve ez ewil gazê xwe digeyin mehekmetê pênc şeş qa'a bû çêken ij ij ji rojhelatê rojavayê Duhokê û bila geraç hebin û bila bi rêk û pêk bî bila hespê bikene 100 roj. Ma meşhûr e pê bes di mizgeftê de heke tu çi sehke avakirina mizgeftê çi tişt e cihê nivêja xutbe û îbadet e. Bes vê me gotî Seyda me gotî em dê barê xelkî si bikin me negotî care gotî bikeyne bi 100 roj. Ê ne em siheta te xweş wextê me digot me bo barê xelkî ye xelkî gote me ne hîn bi ziddê xelkî ne. Ê ma we negot? Zor car. Lewa ez jê we dibêjim, ez dibêjim heke me nebû mesleheta xelkî ba, Zor car. me ev tirsa netêxiste dilê xwe de û me ev bare netîna ser milê xwe. Zanî çi çi bi serê me îna xelkî li Facebookê. Em ewqaf kafir kirîn, em ewqaf kirîne Fîrewnê vê qernî. Bes me xir tehemil kir çimku me ji ber hejarekî ye ku neçî dibêjê bidetin. Wallah me eve bo Xwedê kirî. Û zamîrê min yê mirtah wextê çim serê xwe dan me ser bolîvkê, ez dizanim min bo Xwedê ev qirara ya day. Zor baş. Destê tu xweş hîvî dikem şiloveya dirist bît û xelkekî mifa jê wergirît. Mamosta xaleka diya gelek a giringa heyî. Eve me gelek cara ev babet ez em bêjîn şilove kir û me ser axift. Kengî em dê ji dengê hindek kesa ez nabêjim ê mamosta. Ji dengê hindek kesa xilas bîn, el mal yê hatî divê dengê xwe biceribînît. Dayika wî guh lê bît, babê wî guh lê bît, cîrana guh lê bît. Bawer bike ev heqîqeteke ez bo te dibêjim heqîqeteka cadê ye. Bît gelek bêjin em pisyarê te yê cadê ne. Heqîqeta cadê ye. Min divêt ya cadê bigehîme te. Kabira li malê derkeftî, Vêt hevalê tu guh lê bin ka dengê wî yê xweş e an ne destê xwe da bin guhê xwe Allahu Ekber ser serê min Allahu Ekber. Dengê te yê hindeyî ne tu bang deyî kakê min. Tu sehke şûlekê dî yanî Xwedê yekê dî yê çêkirî ku bang det. Kengî hindê vê kêşê il stoyê xelkekî xilas ken. Banga me bikene êk dengê te meqûl me yê teyîn. Tu bawer bike tu dê çî guhê xwe de hindek denga miyekê leşê mirovî nîne ku ne rabîte ve. Mirov ber yanî theliyê te theliyê. Hindeka tu dê guhê xwe dê dibijî evê min guh lê bû jî te li bîra min bir. Kengî em dê xilas bin? Heqeten em gel hindê ne, bangê xweş bît, bangê xwe çite dilê mirovî de. Eve Bîlal meselen muezzinê pêxemberî bû, silavê Xwedê li ser bin. Dengê wî meselen sehabiya hecê dikir, pêxemberê Xwedê silavê Xwedê li ser bin hecê dikir. Em li gel hindê ne û gelek caran dibêjine mamosta xwe yê di ayînî rêkê bidene wan kesa evê dengê wan a xweş. Xweş. Gel hindê jî mamosta hindî fezlê bangî ye, xêra bangî ye. Em wenakin jî ku bêjin çênabît kes bang det îlla filan kes nebît. Bêje bû. Çiku pênc roj pênc cara li serek wextê tête mizgeftê û tewqîteka ya muheddet hemî kes neşên we bikin. Bo me tescîl ken bila êk bang bîtin û me mizgefte hemiya guh lê bît mamosta bila kes nehêtin dengê xwe biceribînin. Me ev biryara dirist kiribû jî. Me dirist kiribû ku elesas Deng ne ku tescîl bît. Êk bang det bû Duhokê xirê. Me eve îna bû me mavqa wezîrî jî wergirt bû. Lê xelkî dinya bi serkê me de îna gotî eve yê dê dengê bangî jî meneh ken û dê niza çilê ken û yanî manê em sehd keyne xelkî rastî. Em ê li ser Facebooka em ê dibînin internetê de wextê me dît wisa ye. Me gotê xilas. Axir yê dijî kimbaxtir bû ya taz yê kimbaxtir bû. Ne ne manê ya taz yê. Na wila gela xelkî li gel me bûn mamosta tazî wisa nebû jî. Bes evê tenê ya ji xwe re master wextê me daya fetwa Kurdistanê jî li Erbîlê ewana jî her hêceta xelkî girt. Heke manê eve li Urdunê ya hey, li Tirkiya hey, gelek dewletê diyê di Bisirmanayê heyn ku ev bange mubaşir bête dan. Û me tenezir jî jê nekiriye. Ne bi Xwedê em dê her ser vî projeyê şûl keyn û em pîç pîçe heta xelk tê digehît çi gava ma zanî cihê xwe kir înşaellah dê rojekê di bangê Duhokê jî dengekê xweş mubaşir dê li hemî mizgeftayê te dan. Goteka dijî li dîv hebû viya ba min ev pisyare berî vê gavê ji cenabê te kir ba ew bû ku roja ku xelk taziya xwe dibete holên mizgefta dê kojmekê parey lê hête wergirtin. Çi rastî bû he tenê min divêtin şilo Na na çi rastî bû nîne şer'en heram e. Pare bête wergirtin ji xwexa mizgeftê çi ku wê kiriye weqf. Piştîngî însaniyen jî çênabît, exlaqiyen jî çênabît bo çi ku me ji ber qeyranê kire di roj heke me her pare ji xwe danê taziyê standin. Me çi lê çêkir? Eve ya mutalaqe be. Ku deyn me pûre kir. Belê eve gotgotkek bû, şareî kir. Her ji ber hindê da ewqafê reş ken ber çavê xelkî da îslamê reş ken. Hindekî me jî feqîr me nedizanî ema fe'len me wisa zanî ev ema ewqaf kî ye? Ewqaf ev mamostayê di ayînî ne, ne xizmeta xelkî dikin, ev mizgefte ne. Xwe her tiştê em dibêjin mesleheta xelkî de nebîtin. Bes ya ji xerê mastir yanî em dibêjin ka baba yekî delîlekî bîn yekî 50 hezarek dabî em bideyne mehkemê na wila nîne. Hema filan kesî we got ê baş e were em ê li wêrê ka kîşke ne hema ê we dibêjin ê pa ma tu ê we dibêjî vîca ma Gelek hema tiştê efî dijî hema ser dibîne. wê şol ke xwedê hema ve tu gunehkarî Zor baş e. û wisa nîne. Mamosta rojên xutbe, xutbe xwendin bûyne çend em bêjîn xolek, deqîqe. Vê gavê çawa têne xwendin, çawa hîn em bêjîn ka amojgariye, harîkariye, barsivik kiriye gel mamostayên ayînî ku xutba hosa bixwînin û xutbe jî bila hinde deqîqe hebîtin. Me li ser konferansek li Wezareta Ewqafê kir taban li ser hedîseka Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku ev dibêjit inna tula salatu raculi hedîsa sahihe ve qisara xutbatihi meinnetu min fiqhi eger mirovek xutba wî ya kurt bîtin û nivêja dirêj bît ev ji zanîna melay ye. Meseh kirê xetîbe hê 40 deqîqa bes yê diaxivît kurdî û gelek cara axiftin e yanî ne ya ilmî ye. Me got bila 20 deqe bin, bes wan 20 deqa dê pitir tu xwe zehmet dey. 20 deqîqa stender e. 20 deqîqa heta 25 a. Zêdetir neborît. Ne mana wê neborî jî meselen ê bikete 26 deqe. Em biçîn ser Ceresek, zavê. mana ceresek hindav çirr a xelk biştê were xwarê. Were xwarê ji mînberê. Demê Ne te wisa. xilas. Ev e ne, karta te xilas. Haşa şê tu sa bêjinê, me ev e nîne. Me wisa bûbû mamostayê ayînî xutbê kurt ket, xelkekê nisaxê tê de, xelkekê bêçareyê tê de û ev e ew e wa pêxemberî kirî sallallahu aleyhi ve sellem ku ez ê çûm nasehkirî axlebe xutbêt wî hemî digehiştine heft deqîqa heta heşt deqîqa. Me ev e ji ber hindê gotbû û nikeya tetbîq e û ev kesê vê gavê dirêj jî ket hindek cama hebît xelk îtîsalê bi me diket em caba wî firê dikin bêjînê hindek cara dibêjî seyda wila babetê dirêj bû an ez neelm tîme an ez ê xwe dielmînim Em jî sere deryeka hêdî hêdî li gel dikin. Lê ya ez dibînim ji bilî miqedîmê de xelk tê bigehî ji bilî miqedîmê û dua bes ya kurdî 20 deqîqa wî hidûdî de vê neborîtin. Zor baş e. Mamosta Heke wekî dî yek dîbacê dirêj ket ew çi nîne. Zor baş e. Mamosta em ez dê dîma hêk pisyar li cenabê te kem. Cenabê te wek rêveberê ewqafa Dihûkê. Tu nabînî mizgeft yên zêde bûyn. Em nabîjîn mizgefta kêm kin. Em bîjîn bila hebin dirist e. Bes tiştekê dijî me bedîlê hey. Evrûke kesê li me nîne zarok li xwendingeha nebin. Tu bawer key li parêzgeha Dihûkê sê dewamiya hey. Hikûmet ya di vê qeyranê de eva hey. Qeyran ne qeyran ew tiştekî cuda ew ya di qeyranê de. Boçî ev kesê xêrxas evê ku mizgeftê çênaket çêdiketin. Em berê wî nadeyîne hindê xwendingehekê çêket. Baxçeyekê çêket. Kulîjeyekê li zankoyekê veket. Xesteyekê çêket. Yanî tiştekê wisa çêket eve jî her xêr e. Heger hemberiya mizgeftê nebît çi kêmtir nîne. Eve yê kesekê dan te sihetek baş bû peyda diket. Zanîn û zanyariya nîşa detin. Ev tişte hewe kiriye yan ne? Wala mamosta par bû di peyva xwe Îsra Mi'racê de bîra min tê dişibe vê gavê. Wezîrê Ewqafê jê rîniştî bû û Serokê Ketiya Zana Mala Ebdilavê Hewlêrê rîniştî bû. Me ev sohbete li ser mizgeftê vekir û bo xireka tu rîniştî elam jî ser axift. Min got yê medresekê ava ketin xêra wê kêmtir nîne şiya mizgeftê. Boçî? Çunku ew mala jî her xerîcê wê medresê bûye. Û medrese jî her ilm e û mizgeft jî her ilm e. Tu dêke sedeqeka carî ye. Û evet bêta sedeqeka carî ye. Û ez daxwazê ji rêka kenalê hewe ji hemî dewlemenda dikem, dibêjimê eger heta hewe pê çêne bê cî hîn medresê ava ken, nîjen ken, rehlêt wana bo çêken, Rast. hindek qirtasiyê bo ber, pertoka bo sibix ken, eve xir xêra wê kêmtir nîne şiya mizgeftê. Dest xweş. Elhemdulîlah me mizgeftê me xelkî gelek singê xwe yê daye ber û wek hikmetê jî proje heta vê lehzê jî û bo zanîn Me dost be Xwedê hez ke tê îftîtaheka mizgeftekê jî hey her evê di xêrxwazî ne û çend projeyê di destê me de bes mixabinî ve em nabînin xelkek xestekê çêket. Xeste jî parastina ruhê di xelkî ye. Wemen ehyaha fekeennema ehye nase cemî'a. Tu bîye sebeb ruhekê qurtar key her wekî te ruh xir qurtar kirîn. Yan biçîtin projekê. Menfîeta xelkî da bît. Bîrekê bo erdekî bi çînê din. Rêkeka cadê çêke. Ev hemî sedeqê carî ne. Piştî mirina wî jî ne şert e di qebrê xwe de heta 500 sala ew yê mirî û her mamosteyekê tê ve dersekê dixênîtin, xêr bo wî biçin û ew di qebrê xwe de. Yanî bila du dil nebin ji vê çendê, harîkariya vana jî bike nexwasime miletê me yê di vê qeyrana henê de û bila destê xwe bidene ber van proje heta miletê me ji vê qeyranê xilas jî bît paşinkê bila her Pêl ne pîva hikmetê be. Înşallah. Mamosta zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Hîvî dikem tu il me dilgiran nebî. Keyfa me gel hat xweşhal bûn. Zor zor Me spas. menfîet gihand bît. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên berêzên Badînan Sedên êvara Badînan supas bo we ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Heta em û hîn û xelekeka dê ji vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.